Belemê niha hem li ser betalkirina peymana petrolê û hem jî lihevkirina PDK û Bexdayê bi rojnamevan Îkram Balekanî re baxivin. Dem baş heval Îkram. Hat be dem baş baş baş. Heval Îkram PDK li ser navê Hikûmeta Başûrê Kurdistanê bi Bexdayê re li hev kir. PDK û Bexda li ser kîjan xalan li hev kirin û divê mirov vê lihevkirinê çawa binirxîne gelo? Bi rastî ew lihevkirinek mirov nikare bibêje lihevkirinek e. Ew ji mecbûriyetekî derketiye bi awayekî din neçar maye ku neftê radestê Iraqê bike. Ew ne lihevkirin e, ew mecbûriyeteke derketiye holê û ew lihevkirina ku heyî jî wezîrê enerjî ya neftê Iraqê îro ragihandiye ku bi awayekî demkî pêk hatiye ji bo demekê ji bo neft nesekine Iraq gotiye ji bo ku Iraq zêde zerer neke. Ji ber ku çiqas neft neşandina neftê bisekine, wê çaxê ser zirara Iraqê hesab be, ji ber ku Iraqê wê budce wê maaş bide Herêma Kurdistanê. Ji ber wê yekê jî ji bo ku Iraq ziyan neke, lez dane şandina wê yekê. Ew peyman ne lê betalkirina wê yekê an jî gelo ew çiqas li gorî berjewendiyê gelê Kurd e an jî zerer e, kar em hinek wê binirxîne. Eger em li pêvajoya Başûrê Kurdistanê rewşa heyî piştî hilweşîna Seddam dinêrin, destkeftiyên mezin ketibûne destê gelê Başûrê Kurdistanê. Li Başûrê Kurdistanê eger siyaseta wê derê bikarîbûya siyaseteka rêk û pêk qet nebe li gorî dema Mam Celal de wekî ku siyaseteke serkeftî hebû, ew siyaset berdewam bikirana dikarîn bandorê li hemû Iraqê bikin. Bêje hemû Rêveberiya Iraqê bi awayekî fiîlî ketibû destê Kurda. Serokkomar Kurd bû, wezîrê karê derve Kurd bû, wezîrê parastinê, wezîrê difa'ê Kurd bû, wezîrê maliyê Kurd bû, wezîrê yanî bi giştî dabûne Kurda, Iraq hemû dabûne Kurda. Lê siyaseta şaş û nakokiyê di navbera mala Barzanî û Talebanî de bi wî awayî gihişta ne wê astê û herî dawiyê jî piştî wefata Mam Celal tiştê ku Mam Celal bi dest xistibûn îro yek bi yek Barzanî teslîmî Iraqê dike herî dawî jî neft teslîm kirin û ev jî siyaseta şaş bû ku di Başûrê Kurdistanê pêk dianî. Mala Barzanî rabû piştî Mam Celal peymanek bi Tirkiyê re çêkir bi 50 salî. Yek ji xalên ku bûye sedem Dadgeha Navneteweyî ya Parîsê vê peymanê betal bike ew e, dibêje hûn nikarin îpotekê, hûn nikarin dest dane ser bermahiyê gel an jî enerjiyên xwezayî yên gelan be nikarin dest dane ser îradeya gelan an jî neft û enerjiya bin erd wekî malê gel tê hesabkirinê, wekî enerjiya xwezayî ya welata tê hesabkirinê. Tu nikarî 50 salî peymanek, hikûmetek nikare. Hikûmeteke ku ji bo çar sala tê dest ser desthilatdariyê, heqê wî tune îpotekê danê ser îradeya gelan an jî mal û milkê gel wisa îpotek bike, 50 salî neftê bide Tirkan. Ji ber wê yekê xalekî ew bû ku hate betalkirin û niha eger em lê binêrin em ne tenê di navbera Başûrê Kurdistanê û Iraqê de ye. Ev meseleyeke meseleyeke navneteweyî ye, destê Amerîkayê tê de heye, destê Fransayê tê de heye û her wisa hevdîtinê ku berê niha nûçe we de derbas dibûn ger û tevgera Çînê, hevdîtinên Çîn û Rûsyayê, hevdîtinên Çîn û Îranê li herêmê guhertin çêdibin û bi wî awayî siyaseteke navneteweyî ye jî heta niha 9 sal e wê dadgehê dewam dikir. Gelo ji bo çi îro ew biryar hatiye dayîn? Ew girîng e. Ger em ro aliyê wê yê cîhanî binêre, ji ber ku Amerîka, hêzên navneweteweyî, hêzên dinyayê, hêzên hevpeyman bi salan e ji Başûrê Kurdistanê dixwestin, digotin hêzê xwe bikin yek. Gere hêzê pêşmergeya bibin yek hûn artêşeke hevbeş çêkin. Nekarîn pêk bînin. Divê bi wî awayî hûn hikûmeta xwe, hikûmeta herêmê bikine yek, nekarîn pêk bînin. Di herêmên kesk û zer wekî zonê zerd û zonê kesk bi wî awayî Başûrê Kurdistanê kirine du parçe. Ev jî ne li gorî berjewendiyê siyaseta navdewletî bû. Hem Amerîka aciz bû, hem bi caran hevdîtin pêk anîn. Bi zorê rabûn referandomeke formalîte çêkirin ku ne hewce bû referandomeke bi wî awayî bi aqilê Tirkiyê tevgeriyan referandomeke şaş çêkirin ku ne hewce bû. Çima ne hewce bû? Ji ber ku du cara ji xwe li Başûrê Kurdistanê referandum çêbûbû. Sala 1992 ya referandum çêbûbû, sala 2005 a referandum çêbûbû. Lê Barzanî kete bi aqilê Tirkiyê tevgeriya, rabû şow kir û got ez ê referandumê çêkim. Ji xwe li Kurdistanê ku 29 serhildan çêbûne, eger siyaseteke Kurd, partiya Kurd, partiyên Kurd nizanibin gelê Kurd çi dixwazin. Rabin bi referandûmê ji gelê Kurd bipirsin tu çi dixwazî, ew heqaret e ji bo gelê Kurd û mixabin encama referandûmê jî têk çû. Di serî de Kerkûk, nîvê Şengalê, Xaneqîn 52% yê axa Başûrê Kurdistanê dane Iraqê. Deriyê gumrika dane Iraqê, kontrola sinora dane Iraqê. Niha jî herî dawî neft û petrola Başûrê Kurdistanê dane Iraqê. Ev jî bi vî awayî siyaseta şaş ya ku mala Barzanî dest daniye ser Başûrê Kurdistanê. Belê. Niha Hevalê ez vê berê kerem ke. Belê niha te dî yanî PDK sernavê Başûrê Kurdistanê bi Tirkiyê re çêkiribû û niha jî her dîsa sernavê Başûrê Kurdistanê hikûmeta Başûrê Kurdistanê bi Bexdayê re her çeqa mecbûrî jî bi peymanek hat îmzekirin. Baş e wê ev bandorek çawa li aboriya Herêma Kurdistanê, destkeftiyên gelê Kurd an jî destkeftiyên partiyên desthilat bike gelo? Niha li Başûrê Kurdistanê hem hikûmet, hem meclis, hem serokê herêmê dema wan bihorî ye. Yanî Îngilîzî expired dibêjin jê re. Dem dere sere çûye, hilbijartin çênebiye. Divê sala par hilbijartin çênebûya, hilbijartin çênebiye. Niha hikûmeteke ne meşrû, ne rewa li ser kar e. Ewa ku îmze kirî jî hikûmeteke ne rewa ye. Ji ber wê yekê jî Iraqê gotiye dem demkî ye. Tenê ji bo ku ji wan bistîne bişîne. Û niha Dadgeha Iraqê ya Federal Çend roj berê civînek çêkir li ser vê yekê. Wê biryarê bide ka hikûmeta Başûrê Kurdistanê li gorî qanûnê, li gorî sedemên pêwîst dema xwe dirêj kiriye. Em bêjin çi ye ew sedemê lazim ku mirov dikare bêje qebûl ke? Di rewşeke awarte ye em bêjin şer çêbûye, di nava şer de ye? Na. Êrişek heye? Na. Em bêjin tiştekî felaketeke mezin çêbûye? Na. Lê ji bo çi te hilbijartin çênekiriye, te dema xwe dirêj kiriye? Bi ser vê yekê roja sê Gulanê wê hikûmeta wê Dadgeha Federal ya Iraqê biryarê bide. Eger Dadgeha Federal ya Iraqê got hikûmetê bê sebeb dema xwe dirêj kiriye, wê çaxê ew tiştê heta niha îmze kirine hemû pûç dibin. Ew biryarê ku dane hemû pûç dibin û dibine xêrê qanûn. Ji ber vê yekê careke din wê ew bikin. Niha tiştê ku dayî, peymana ku çêkirine çi ye ew peyman? Wê Iraq wê şirketa Somon ya Iraqê neftê bişîne, wê neft hemû wê hesabeke hevbeş vekin, pereyê ku ji nefta Kurdistanê tê wê bê bangeyê de diyar be, hem Başûrê Kurdistanê wê bibîne hem hikûmeta Iraqê wê bibîne. Avantaja wê çi ye li vî alî? Eger em aliyê siyasî, aliyê giştî, stratejîk bifikirin, ji bo Kurdistanê zerer e, ji ber ku nefta Kurdistanê te ji dest daye. Ev zerer e. Lê em nikarin bêjin çêtir e vê gotina pozîtîf bikar bînin lê kîjan ji kîjanê xirabtir e. Niha eger destê mala Barzanî de bûya ji bo gelê Kurd xirab bû. Çima xirab bû? Ji ber ku ne mûçe didin herî dawiyê heşt sal e nekarîne mûçeyê karmendê Kerkûkê bidin, mamosteyên Kerkûkê bidin. Ji ber vê yekê mamosteyên zimanê Kurdî rabûne daxwaz kirine ketine ser sîstema Iraqê. Perwerdeya sîstema Kerkûkê ji ber ku mala Barzanî maaş nedaye wan ji dest çû. Ev bi wî awayî eger Iraq wan dahat bike, Iraq mecbûr e li gorî karmendekî neftê, karmendekî mamosteyek li Bexdayê çend maaş distîne, mecbûr e eynî maaşê bide Silêmaniyê, bide Hewlêrê, bide Helebçê, bide Duhokê. Ji bo gel aliyê mûçe de, aliyê pere de ji bo gel baştir e. Lê stratejîk di binê rî ji bo Kurdan ji bo giştî li Başûrê Kurdistanê sererek heke destê Iraqê. Baş e ev mûçe an pere dema dişînin bi Herêma Kurdistanê ma dîsa eynî tişt here ber destê PDK'ê û YNK'ê. Baş e ma dîsa ewk nabe yanî. Ji xwe di vir de pirsgirêka wan heta niha çima li hev nedikirin? Iraq dibêje dibêje daneya bide min. Çend mamoste hene te, te çend pêşmerge hene, te çend karmend hene, Ez mûçe bişîme ser hesabê wan otomatîk. Ew jî dibêjin na tu bişîne em ê bikin. Em bêjin dema dişînin li vir dibirin. Ji ber çi naxwazin hikûmeta herêmê çima naxwaze lîsteyê karmendan bide Iraqê? Ji ber ku jê re dibêjin lîsteyê bindîwar. Bindîwar çi ye? Her berpirsekî em bêjin xwe re deh quruma, deh parazvan çêkirine, kesek pê re ye. Maaşê deh kesa distîne, maaşê 15 kesa distîne, maaşê 20 kesa distîne, hemû xeyalî ne. Başûr jê re dibêjin kesê bin dîwar. Yanî kesê xuya nake. Di bin dîwar xwe re rûnişte lê bi xweş distîne. Dema te bidî Iraqê, wan lîsta bidî Iraqê ev yek derdikeve holê. Iraq pê di hesaba derav kiriye. Mesela dema êrişa ser Kerkûkê de maaş û digotin 400 hezar pêşmerge heye û ji ber ku Iraqê maaş sandiye wisa xuya dike seka qezê. Lê dema tewamî tune bû. 400 hezar pêşmerge li ku bû? Ji ber wê yekê hemû kesên bin dîwar, mûçeyê bin dîwar, mesela hilbijartinê çima nikarin bikin? Iraq dibêje em ê lîsteya hilbijêra dixwazin. Ew ne nikarin bidin ji ber ku hilbijêrên xeyalî hene. Kesên ku mirine dixwazin dengê wan bi wî awayî pirsgirêkên sereke ew in ji ber wê yekê jî. Eger niha Iraq bikaribe, Iraq bikaribe lîsteya karmendan bi dest bixe, otomatîk bişîne ji bo karmendan baş e. Lê eger dîsa bide hikûmeta herêmê, hikûmeta herêmê bije ez vî bûdceyê nizanim ji ku xerc dikim û çawa xerc dikim û ez 600 hezarî diman Qasim Şeşo û nizam çi Qasim Şeşo bi xwe eşkere dikir. Dibêje 600 hezar dolarî dine min mehê. Eger tu wisa bikî ji xwe tê nikaribî mûçeyê pêşmerge û mûçeyê karmenda bidî û her tiştî jî te ji derve dikirî ji xiyar û domatêsa bigire hetanî nizanim goşt her tiştî ji derve dikire perê keş dide û dikire. Bi wî awayî ku dest wan çû wê rewşê Başûrê Kurdistanê bike. Belê em gelek spas dikin ji bo agahî û nirxandinên Heval Îkram. Dem baş.